De rabe dinyayê pîçê betalê serxwera cindiyo vala wayê lê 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 Herê xêlîge hesamê axê derketin berwarê jêrî nîvî ditirê hemî xezxêrî weylo lo êlo weylo lo xay mane kesê dewr û zemana nedîtiye xwestiya birazê wî şima mêre herin ber bêrî lê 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 xay wê derabe dünyayê biçe betalê weylo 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 alo lo. Temaşevanê Armanc News rêz û silav û carekerî bernama we ya Bêhna Welat ser Armanc News îro em li gundekî gundekî herî xweş e. Gundekî gundê koçerata ye bi navê Kelhê. Kelhê tê naskirin bi xwezayiya xwe weke em ê dibînin. Kelhê tê naskirin qel'a xwe ya tê de Qel'atul Hesen weke dibêjin bi erebî. Dengbêjê xwe tê naskirin dilsoziya we. Em we bi hev re em ê vî gundî temaşe bikin. Ser serî de kiribê wey xêmet lê. Temaşevanê me her û her em li gundê Kelhê ne, gundê Koçerat e. Em dixwazin niha meyzênin reng û berê we, cilê we ê berê çawa bûn wê mamoste bêjê me merheba ji te re. Ser çavan xêr û Navê te xêr. Navê min Nezîrê Ciwêl. Ser çavê me tên ha ve ji temaşevanê me re jî ke berê we çil cem we hû rengê berê we hemik. Belê ser çava hatin ev mawîzetê me yê koçerî em bêjin mawîzet wek te hacet. Tişta lazimî ji mo re lazim bin wek te me wek te umurê xwe yê rojane salane me pê dimeşandin. Keda me hemî bi ser destê me bî. Tu cara îtîmada xwe me berneday ser bajara û ser derê welê. Her tiştê me wek tu ji malê me xwe bî. Baş e. Em ê niha we nas kinin û çi û çi ne cem we berê we. Ev fener e. Em ê rajna we jî. Ev fener e. Ev fener e. Belê. Ev qeyd e. Ev qeyda dewaran e. Belê. Ev zengilê pêz e. Tapil. Ev ev zengile belê. Tapilê pêz e. Kê sukura heyv belê. Belê belê. Ev mêqut e. Em bê mêqut. Em mêqut e weke hemû zanin. Em koçerî bijin mêqut boy. Ve hîn bê xet em bê mêqut. Em bê erê xeber e te. Mêqut ji ber mêqut ji qîmetê wê teve mêqut yanî xurtiye ne mane bijin sengî ji ber mêqut çi. Vê tiştî xurt e vê tu qîmetê û her tiştî qîmetê û navê wek Ji bo wilo wek karî wê bidegê. Ev teşye. Teşya berê. Ev teşya berê pê ew diristin. Belê belê. Heva kopalê we. Beriya te dinê ev meşkiya dewt keyan. Belê. Ev hewan e. Hewan e dayika hacetê xwe, mawîzetê xwe, derziyê xwe, tiştê xwe têxistin hundirê hewan e. Niha nema tê peydakirin û kesek nema bi rastî. Ev hewan e niha niha vêca niha bîne çentê çentê mila tiştê xwe têxistin berê dayika hewan bîn tiştê xwe têxistin hewanê derê wê girê dan. Mihafize bîn. Niha bidine hinek ew ê re nede hinek. Rana jî ji ber qîmetê hege qîmetê wê nizanî bes ev rîrê pêz e. Rîrê pêz. Eyarê pêz e. Eyarê pêz e. Eya ev şongê hiriye pê hiriye dişîn şonige. Ev hesko hesko bêtir pê meyre û nîsk û tiştê welê ku tev da û vala dikirin hesko. Ev nêvkeh e. Nêvkeh dikevê ha ha karê nêvkeh ev e. Kevê vê dê. O kevê vê dirê. Û sêpî heye, sêpî li eliqinê gerek sêpî jî ji derva çêkiriya me baniya sêpî bice beniga tabîcin dikeyîn. Belê. Ev kevgîr e, kevgîrê xwarinê ye. Berê, ya xwarina berê tê de tev dan wa de ne wilo? Em ji na koçeriyan bê kevgîr. Ev ji xwe xeftanê dayikan e, xeftanê koçerî ye. Ev xeftanê koçerî ye, dayikê me li xwe dikirin we ne wilo? Belê. Ev kiras e. Ew kevnige bindo. Jî kiras e. Ew kevinga dayikan e. Belê belê. Ev jî çeltê şivên e. Şivana nanê xwe tê xistin tê de. Nan û penîr û hilawa xwe tê xistin tê de. Ev dasa paleyê ye ya çinîn e. Ev yê dayika pê giyê bêtir çinin. Dasê paleyê mestir bîn. Ev dewlê avê ne. Dewlê avê pê av kişan. Ev çirçirokê di eliqan di bîr dikolan. Ev ya bîra bû. Ev ya bîra bî. Sêpî çêdikirin pê wer eliqandin. Şelî tevî dewlê ve digirêdan pê dikişandin ji re ew navê çirçirok e. Ew dasa daran e. Dasa daran e. Ev dax e, daxa pêz e. Daxa pêz. Heywan pê dax din. Berê xelkê heywanê xwe her kê daxa qamê wî, kepiyê wî, eger guhê wî da nîşana wa bî. Dax dan da qena heywanê xwe nas bike. Bila ez tu dostê hev ba her kê li gunda vijê heywanek li çolgê bidîtiya ha wela ev daxa filan kes e mena wê ev qaziya wî ye wê ez ji bo wan dane bê. Nîşan yanî nîşana wî bê ev daxa filan kes e. Bê wan dane be. Ev çi ye? Ev berhang e pê dayika wextê teşî diristin. Dan ber ranê xwe ji bo cilê wan nexurime. Neqet. Welê ha vê mane ha dan vê de xwe teşe xwe welê pê diristin. Na vê berhang e. Ev çi ye? Ew heçik e. Ev. Ev heçik e. Ji vir re bijin heçik. Ev êdî ji xwe werîs e. Ev heçik wek tu wextê dişidênê ji bo gava vekên ji cih de vebê û. Mêne viyalî mamo. Belê ev heçik ev êdî werîse. Ev pîjik in pîjik berê navê wa pîjik wextê tevnê ke welê lê dibin gerînin tayê we xwe ji hev diberde rast rast bi her tagî cihê xwe digirê. Ew têra şivanan e têrga şivanan e xwarina xwe berê peyîza çûn çola xwe arê xwe xuya xwe û sabarê xwe her tiştê xwe têxistin tê de rojê du ca sê ca bar dikin û dayîne elatur hema ser pişta kerabilkî dê bisekine wê peya bikiya Û gava rabiya wî disa barkî bav ser pişta heywanê xwe bimeş. Em werine vê derê jî. Ev çi ye? Ew kerkîtkê tevnê, ev jî kerkîtkê tevnê wextê tevn çêdikirin, ev pîjikî da welê lê da lê da deqene ji bo vê kirar, em jê re dibê kirar û gotin bi esas da qayîn bibe bi kirar bibe çêbê. Ev rewêjeg e. Ev rewêjega berê kurk çêdikirin ji kevlê berxa. Kurk kurk çêdikirin. Vêca ew jî zanebîn jê re divê mas dikirin û xwê dikirin, şew dikirin. Ez jê re dibêjin rewêjek kevila di rewêjên wekî perik xaxizê lê tê welê nerm dibe wekî parçekî lê tê gelê paqij dibe taze çê dibin. Ev çi çê dikin? Ew sergoş e, sergoş ya serê dewarê hespî tê xistin. Ya hespî. Çi çê dikin? Dewarê hespî. Ev rîs e. Keja çûran e ya bizinan e. Çê dikin, dayik çê dikin û tu dihonin jê re bê honandin, honin çê dikin. Ew şê şikênandin ye. Şehê şikênandin hê pê şikênin. Ev hê şikênin tişta ehlê gund hê pê Xwedê gelek jî no heta no jî îstimal kenê. Wek meselen xwe besê no îstimal ke lazim e lazim e dibêjin çê dikin. Şona herin bena Taş bajêr kirin na heywanê we hene heriya xweş dikinin ji xwe re pê teşî dirêstin û pê çîta dihonin. Têxin lîfkê şûştinê lîfika çêdikin xwe pê dişûyîn. Werîsa çi pê çêdikin? Belê. Çi maye vêdê me neda naskirin? Çima ev maye ev Ev îr e. Ev îr eyar wekî eyarê peynîr e. Ev peynîr tê xistin tê de diewandin ewandin heta tecrîd bî derê wî girê dan û wek nefsê vî hebê welê nerm bî digotine hîzê ron. Erê nema ne reş e hema her hemî ji eyarê pêz çêdibe. Meşk ji eyarê pêz ev meşke ne ev hewan e. Ev me got Eyar e û hîç jî hê her çar hema her eyarê pêzin bes her yekê wezîfe gewhê navik lê hê. Ev meşk dewî dikeyî. Ev hewan cilê xwe tê xistin tê de. Ev mesela panîr tê xistin de. Hîz hîzê ron bî ron tê xistin tê de. Her yekê navik yê wî hebî. Têle em berê heger tu nebî jî bes wek tu me Rêncbera koçera me ji re xwe wek tecrübe çêkiye. Carna hin heywanê me stor hêwa di serê wa de çû xwar. An stor hêwa mezin in. Merhaba ji te re. Ser serê min. Ser çavê min. Navê te bi xêr. Navê min Îsrê Hecî Silêman. Ser çavê ama me behsa. Tu bi xêr û selamet ser ser çava ela ve salam. Sax bê Rabbî. Em ê behsa gundê Kelhê dikin. Dûrî bajarê Dêrikê ye bi rastî. Hûn berê çilo çûne? Ser tembêl nebû. Ser serê min, ser çavê min. Xwedê berê min ji vê dê paya çû. Ava hemî jî wê şahid. Çend çend saet edman çend roj. Xwedê zalim peya çûn heta dêriyem çûn şekir xaçî re çûn sefên em derbas bî çû dêrkê û em roja xwe de hatin jî. Hatin. Erê wallah. Xwedê nû re heta 5 deqa re çavê min trompêlê vê ez bi ser ka trompêla hem nahat em nikar. Elhamdulillah ji fedla Xwedê sax bo were trompêla were ni'metê were lezzetê ji fedla Xwedê. Xwedê wek em çû jî berî heke me 50 weqet kûrgê tune wek em çûn dêrkê. Û wextê de. Êva nû elhamdulillah ji fedla Xwedê zehf sax bi. Xwedê ma weke bisetirênê û ji fedla Xwedê hemû tişt me tuweffire û ew rastî berê xweş û siyanet û qîmet û ihtiram jî hewî lê wela mû feqîr mû bêjin ne ji mû feqîr. Tek cemekî nebûne. Xwedê wekîlê te nigê xwe peya çûne dêrgê wate. Hal vê keleyê. Ka bêjim erzan bûna tişta çi bû hingî wexta hûn çûne dêrgê we tişt kirîn. Wellahî tirş gol hingî perî hingî Xwedê nê me du firing jî bihatî du firing. Me du firinga tişt dikirîn. Bi nîv wereqa ji xwe neam. Heça pênc wereqa vêre û melik. Û elhamdulillah tu sax ser serê ma tu ser çava rehmet dê babê wan ma. Razî be em ê Belik. Sax be karê we kirî. Xwedê em elme hingê cotiyayî. Li cotê xwe dikî şimal berpasî xwe. Em çûn bala me erd dikirî. Bes kocerat bi bi panîrê xwe. Wala panîr dibir panîr hingê mas nabe panîr dibir. Ey wextê de panîr dibir. Niha çawa ye? Niha mas dibûn. Niha mas. Camê sewalê wan masê xwe dibê xwe hê panîrê xwe jî dibûn. Lê hingê xas ille panîr tune bû. Mas rotinê tune bû. Belê belê. Bêriya we çawa ye ji bo pez vê Xwedê me wego kengî. We kengî wego niho. Niha ew niha. Niho wala pez elhamdulillah baş e û şikir xwe çê ez zehve Xwedê. Berî sê çar saet te dît erd ziwa. Xwedê kêma kêma kêmayî lê heye. Pê elef û nixalê xwe yî dikirin. Lê niho elhamdulillah ji fedla Xwedê çêre ser mora tafî. Ey elhamdulillah. Li her erdê jî ne li nolvêrê tenê. Em hêviya rehma Xwedê ne Xwedê xêrê bide inşallah. Hûn sax bin û hûn ser çava hatin ser serê me. Em gelek kêfxweş hatina wan û rehmet dê bavê me çi bê. Çawa ne? Hîn çawa ne hîn rehetin. Xwedê ji te razî. Tu çi dikî dikî? An ez vigiyayî çi ne çêlegara. Navê te çi ye? Navê min Fatma Şer. Ser çavê tu qewet bîşte. Rehmet dê bavê te ser serê. Çi gaya çê bûye vê salê? Xwedê hema hemû tişt çê bûye. Ka bêje me gaya çê nebûye û vê salê we dî çê nebûye. Xwedê hema heta ji eşkala ewlana de ketiye hema me belgî ev sih sale me ev neyt. Hewlo maşallah tolka vê dê gelek e. Erê Xwedê gel taze û nehmet e û em de dewarê xwe dewarê me pêş çiye û em dikin mas em ji xwe re bo zarokê xwe sebeb in. Ê bajêr me dikê niha dibêje xwe. Ê mane û di hefsê de ne. Erê wala xebera. Wala. Bêje te here bajar naçî? Na ha xanî min dê ge naç. Naç. Na naç ez hij ji gunda dikim. Ez hij gunda û çêlega û mêst û wa tişta dikim. Şixulê zarokê xwe bikim. Hûn ji înî ge çin hev eliyê pez hûn çi dikin ha şîr heye panîr. Xwedê em Çawa ye bêriya we vê me salê? çêleg hene em ez ewdî me çêlega em niza pez xwe yî Ev çêleka xwe. Çima cira çêleka xweştir e? Çêlek mal dan em pê mirtah in. Mal e yani ya çi Erê me kes. Çima qey pez de çawa yekî aciz dike çima? Xwedê pez vê vê xweyî ala to pê va. Derkê bêriyê û bênê. Re bêriyê û bidoş û şivan hewa û bidoş hema ez tinê ez pê va me ez û keça xwe em doşin û em ji xwe re dikin mas û dikin panî zarokê me dixwe tişta mînî zêde em roş firoşe ji xwe re de xidra. Baş e panîr çiqas ye vê vê. Panî wela car zanim bêje 600 ane 700 ane. Bêjin ha biha bû me ne. Bêje çi 800 e. Ez nizanim vêca ez nizanim. Ê yek şivanê gund jî nîne yanî ji bo berxika û paz bêje şivane şivanekî digereke lê Xwedê dîtî kes qîma xwe şivaniyê nayîne ke. 6000 nema kesî re diwefê ne. Min Xwedê nawefê ez gû ma vê dê çêtê rehet e xwana xwe dixwen û rû nişne ma çi dikin. Saeta te xweş. Ser seyem. Xalê Nezîr. Rengê stranê koçer a. Çi reng hene ji wan? Gel rengê wa hene. Ne me gote heyranok hene, peyzok hene, gote çîrok hene, sergî zava hene ev dayîk dibêjin. Gel navê strana heta tu bixwazî hene na wek tu dikare bêjî nayê hêjmarê hev dikemilînê belê. Tê her çi stranê. Bêrîte hene. Stranê gote em kaş te re stranekî wek dibêje Koçerî wextê bêrîvan çûn bêriyê berê xwe dan bêriyê bihara wextê li derkevin ku kêfa wan hatiye heywanê wan têr bî. Kerem kin bêjin. Keremdar bin. Bêje canê lê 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 canê wey canê wey canê wey xezol. Bêje xezalê û dînê min go xezalê binê beriya jêrî li min û te çarên. De wela her çar wextê salê li ser serê va xezala şingê şûrûxan xezal xezal halê me xerîba xezal. Vîje xezalê Dînê min got rabe hogirê bi hevalê Na wela te bi şewxê bi şepalê Elê min got siba heta wê vara wez êrînim el ser wê dika derê malê Wez evdalê Xwedê dikim û nakim wez têr nabim ji hiznê ji sihetê ji cemalê De rabe xezal. Vêje xezalê û dînê min got we jî weke te kar xezal bûm kar xezala binê beriya jêrî bûm wela her çar wextê salê di nav heval û hogirê xwe de hor hor diçêrî bûm. Ey lê min got sala vê salê makê kar xezalê dinyayê alemê hemîçka li karê xwe banî bû lê lê belê wez çi bikim Siîd û qibala min a pîsmaka min kar xezalê li min kîvî bû xezol. Bêje xezalê dînê min guhêrî secara bi mihêrî. Û xezalê dînê min got hêrî secara bi mihêrî. Min got vê sibê şivanê koçerê mîra pezê xwe berdane binya çayê şingalê berdane binya beriya jêrî. Ey lê min got tu wê rabê wezo tu wê bi kêleka hevdo bikeve û min hêdî hêdî we mê herne bêrî. De min got tu wê rînê li ser kuçkê ser berê wezê rînim el ber zeroşa û zerga doşaniyê. Ey lê min got wezê bibime doşana wela tu ji min re bibe serwêrgir û serbêrî. Ey lê min got paşbêr qerteberan û hogiçin na wela pêşbêr sayîs û nêrî dera behêrî secara bi mihêrî. Merhaba ji te re. Wey ser çava Çawa yî baş î? Ser Navê te bi xêr? Navê min Hemê Emer Sor e. Ser çavê me. Te çi ser gundê Kelhê ji te re ji me re kerem kir? Gundê Kelhê 42 diya ava bûye. Belê. Meznê gund Dihamê Nayîf e. Belê. Û hatina ev gunde Kelhê girêk mezin tê dayê navê wê heta niho jî Qel'ê. Erebî dibêje Qel'e û bi kêrmancî bêje Kelhê. Heta niho mewcûd e. Ji vê yekê navê gund bûye Kelhê. Belê baş e gelekî. Berê we çi dikir, we çi kar dikir? Felahtî tu zanî cotyarî. Co hina cot dikir, hini ço ber pêz, hini çon ber çêlega. Şuxlê felahtî heywan xweyî dikirin û zîraetê dikirin. Belê. Merhaba ji te re. Çawa yî baş î? Navê te bi xêr? Ebdî Ehmed. Ser çavê min. Em civatê we berê çawa bûn ke behsa civatê xwe yî berê bikin? We çi dikir civatê we? Civatê me yê berê, civatê me berê gelgê xweş û û arkarî heyû, arkayê ku dikirin milet û qîmetê ku digirtin û îhtirama ku digirtin û Xwedê newa ku niho. Ena çilo bû. Xwedê niho ew îhtirama berê nemaye. Berê çi gava malik şewitî al mesela tiştek pê dihat xîlalê 24 saeta de win miletê ew mala avad kir. Pezê me hina dibir. Ew ew pezê me wextê hina dibir şoxlê 24 saeta de win miletê me ew pezê datanî ciyê bû. Carê vedigeran. Ji bo nû xisarê nehesê. Yani ew xwe xisarê nehesê. Berkeleyî em ji me re dibêjin berkeleyî. Em hatine vê derê û em hingî ji berê hetin û cot e û şixire ne û Wilo tiş ev tişt kirin. Erê em me hemî em dîtine. Me dîtine. Zehmetî tê de hebû. Erê û zehmetî dîtine heye. Bêjin hûn gel yê xweşî hê ihtiram tunîn. Û em miletê mala paşê ne. Em em hemî jî em ji me re dibên mîra em miletê mala paşê ne. Naêfê Paşê, pa Mistefa Paşa mezinê me hemiyan e. Mezinê mîran e. Vêca evê dîti şixula şixulê di gundê tiyê de ihtiram. İhtiram heyî me dîtiye xelkê li hev da şibaba me digot xort. Li hev dan camê ji te re çêtir ji wê va hat. Du zelal û da sisêr û dan kes pê jî naştexile. Niha di doyî hindet girin şerm û nikare herê cêwaş hebekî. Belê tu çi dibêjin ha ev xortên ha evên yani hek dengê te dikin. Em vegerine berê edetê berê ne baştir bû. Ê xwedî reya min da edetê berê çêtir vê cî niha qebîl nake. Niha ev xorta qebîl dikin. Bes niha jî we'î bêhtir çêbû emo tu dibêjî bêhtir alem bûye xwendevan weke berê yanî Hinekî xwediyê malê jî wexta di malê de bû bi rastî belkî bi ehlê malê re nedikenî jî. Wellahî xeberê tê. Mana me büyük dixwestin me yek kudin nadît. Ê ji xwe re jin dixwestin yek bidin nadît, nedîtin na. Danê hema xwedê hine çûn ber fiz du heyv sê heyv diman dihat nizanî kî ye jina wî ye. Ver heqîqet ke. Belê wala kurî hev diket. Erê bêje no no firqî çêbiye. Erê no firqî bes no ihtiram nemaye. Ihtiram kîmen berê em ji ber sew ihtiramê nexwe no xwarin zehf e. Cil zehf in. Pere zehf in. Hema çi tişt ay zehf in. Xwedê berê me şelwalê xwe pîne dikir. Pîne tu zan pîne çi ne? Belê belê. Çi çê dikir? Me xwe me xwe me dirû pê derzî derziya me dirû me me xwe dikir. Kêfa me dihatiye ka ma ka. Şamê bixwim em nak. Na na ka. Xweş sabit sab. Xwedê berê hingî xweşî no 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 ma ihtiram nemay. İhtiram nîn. Rast e wala we'î ne û Xwedê xwendevan in û Xwedê Xwedê camêr in û Xwedê qenc in û Xwedê dê Xwedê ew ihtirama berê nemay. İnşallah wê vegerê. İnşallah inşallah em hemiyê hijê ku de bigene û daxwaza me hemiya miletê me û yekitiya me û em di gunda de hij hev bigin û alkariyayê ku de bigen qîmetê ku de bigin û yekî me xelet bigê tu tehmila wî jî bige gerek em tehmilayê ku de bigen û me hayjê ku de hewe û ev dinya xwedê em hemi han û ev eşîra tu tê de yekî ji me jê kê venawe. Hem bi vegirê de. Erê bi xwedê heme hev ve girêdayî em hemî miletê hev. Gundê me xweşiya we ew in hevdû de girêdayî ne hev dikin. Xwedê em em hemî yek de ve girêdayî. Behsa eşîr me eşîr eşîra ji tê de nîn kî bê gundîtî miqatî hev in. Erê bi xwedê xwedê çi kesê hate rehmet me alkariya wî kiriye û me qencî pê kirine û bi miletê hev hemiyê Elhamdulillah şükür Xwedê re mîra gelekî qenc e. Saeta we xweş rehmet li bavê te. Wey ser serê me, wey ser çavê me. Razî bê. Gundê min gulzar û gula Sirişt û buhara dila Gundê min gulzar û gula Sirişt û buhara dila Bax û zevî û çênînkin Warê dê û bab û kala Bax û zevî û çênînkin Warê dê û bab û kala Gundê min mêjde û mizgîn e Xweş bû hişte vîn û jîn e Gundê min mêjde û mizgîn e, xweş bû hişte vîn û jîn e. Tevkanî û çem û cobar, dildarî û bîranîn e. Tevkanî û çem û cobar, dildarî û bîranîn e. Saet xweş. Dengil dinya bê. Temaşevanê me ev strana Birayê me Dilyar e, bajarê Swêd, ev stran ji bernama me re çêkiriye ya Bêhna Welat. Xeleka me yekemîn de mamoste dît û kêfa wê ji vê stranê re hat û got îro bûwe mêvanê xweka me. Merhaba ji te re. Ser çava ser çava Hemodê Elî Silêmên. Ser çavê me ji kalî dikê biraka. Xwedê em felah in. Zîraetê. Çawa barana îsal te bijî. Baran gelek tazewî. Û baran zêde hat û tu sala di bîraya yanî emrê û 80 sal de heta niho dibêje wek îsal baran nehatiye. Û baran zêde hatiye. Ev baran nehat te'dil zad nake gelkî got avik dernekeve. Xwedê te'dayê dike. Zeng çêdibe. Zeng çêdibe û gemar gel zêdetir çêdibe. Û bêje ew bi re xwediye ew şixulê xwe dayîne. Haziriya xwe nekiriye meselen hûn meselen got zeng çêbû hûn ê çi kin? Zeng çêbe elac nîne nisbet me. Yani em di nûga dermana lê bireşên em ê tesîrek zêdetir lê bikene. Direktor nûga dexl ser diye em dermana lê bireşên wê tedayê lê bê. Wê tedayê. Û imkaniyat nîne berê hat reşandin bi teyaran hat reşandin. Êlên ho bi teyare nînin. Û bi traktora em bidin nêv em ê hemî bi qira kene. Darar ê bêhtir bû. Û herî hê darar ê bêhtir bû wextê em bireşênin jî. Em ê behsa gund dikin hinekî wedayê we bi rastî gundê gel hê hinekî dûr e. Belê. Dûrî bajara ye. Hûn çine kîja bajarî nêzîkî we ye? Bajarê me yê esasî Dêrik e. Dêrik e. Hûn çine wê dê? Belê muamilat û çûna hatin û nexweşî û mualecatê me li Dêrikê ne. Hûn çi çin yanî seyarê xwe? Bi seyarê rikaba hene. Yewmiyen sibat çin. Nûra vedigerin û seyarê xas cihê ne her yekî bi seyara xwe yê bi seyara û hewa bi seyara xwe diçin. Baş e em ê heme behsa ino tiştê xedemî di gund de peyde dibin tiştên mistewsef bin çûçik bin dûr e. Na na tiştê xedemî di gund de nînin. Mistewsef nînin. Tiştek nîne zatiye û gundî xwe bi ê gudira arîkar e. Arîkar e bi eyê êş û eyê jana gundî bi gedd nezer en malbata û binemala wi gundî ari dikin êşa eyê gundî hewe gundî hemî şirîk in. Bi xweşiyê bi nexweşiyê. Bi xweşî bi nexweşî. Xweşiya gunda bi vê Xweşiya gunda ev e û ev mewcûd e û la yezal nû eyê eza di gunda çêbi gundî hemî xwedî ezayê ne û eyê kêf jî çêbi gundî hemî xwedî wê kêfê ne. Bi gedd nezer en an pizmama an xale an xarzê an nagîgî. No, ne gedd çi bi xweşî û nexweşî di gunda em hemî şirîkê yek in. Şirîkê wê xweşiyê ne jî wê nexweşiyê ne jî. Ya te xweştir. Ehlen û sehlen ser çava û em Xêrhatina qenata we dikin. Ser çava hate te. Merhaba ji te re. Hele ser serê ser çavê me hele ser serê. Diham. Ser çavê me. Hele hebîbî. Em ê çavê xwe ji te re em behsa hinekî gelehê kin. Wekî tu dibînî ke gundî bûn nav hev de çawa. Wala alaqatê me îçtîmaî ji ewel tadê nûyî taze ne. Muhebet heye. Yani ihtiram heye. Dilsozî heye cem. Aa muhebet heye. Alaqatê îçtîmaî çawa tê naskirin mesela eza û kêfa. Her du jî her du jî muşareke hev dikin. Baş ev Caribê îçtîmaî tazê. Berê weke em ê jî got berê wextayekî feqîr hebû gelekî hemû miqatî wî bû. Wele her kê niha bi xwe ketiye. Nala xwedê nû jî misade heye. Niha jî misade. Erê xwedê nû misade heye. Baş. Ji xwe xweşiya gunde bi rastî belkî bajara niha weke em dibînin. Ji gundê şerm nakin. Her kê kesek hevdû nas nakin. Ji gundê şerm nakin. Hevin gil ne wilo. Hemle ma ve gund alaqat îçtîmaî xurtir in. Em ê behsa aliyê telîmê kin. Zanebûn cimo çawa bû berê dibistanê wa hebûn nebûn. Ez ser bijî berê îptîdaî ji êkê heta şeşê malimî tinê. Malimî tinê. Malimek tenê. Tenê bû. Belkî ji gund bû wala dîsa ji daxil. Ala xwedê ji daxil hatê. Hingî em em menteqa enga ez bêjim zanê hingî li vada malim tune. Hingî malim hemû ji daxil hatê. Exleb bû hemû sefxasîn. Dar malimî. Gund me û xwarin û Xwedê xwarin û hezr û muezzî û mukerremî. Erê walla. Baş. Çawa ne xwendevanê gund hene li cem wa ke xwendevan derketine ji gund wala hem mijûl bûne bi zîraetê dîsa û mec û îmkaniyat nebûn. Ez te re bijî. Du amil bî esas bî esasê ilim pêş neket rexme. Êk jî amilî esasî hikûmet bî. Êk jî hikûmet yê ecnebî zan te bike exlebê minteqa me heme ecnebî ne. Gelek ecnebî hebûn. Anu gundê me asê sedê heştê not berî ecnebî hingî. No jî no jî muhatine me vir e. Muhatine me jî hewiya me bijî hewiya me şamê namaşê. Taliya ne taliya. Te vî Belê. Xwedê alem digo madem tewzîf nîne heta sal dozê em naxwîn. Em naxwîn jî. Em bixî madem tewzîf nîne û alem gunê feqîr bê biraz diqin zane. Ma tewzîf te jî berda. Ya duyê zane me heya madî feqîrtî tesîra wê. Ne feqîrtî zenga mêran e. Ji lewkan feqir rojê le qetel te Ne. Wala zay. Belê wala. Du amil esasî wasa çi pêş wasa jî xwedê wasa jî heraka ilm zanit ez mentaqa me danê xwedê nexirabî qenc. Qenc. Ah, hayır. Alem xwend alem yani işte bêjî yani iqbala ser xwendinê xurt bû. Lê çi ev her du can bez wasa çekê heta zane alem lê sedgir bî haciz yê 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 alem pêş neket. Ew çi muwezzifa çi kiriye heta vêce ê ne muwezzif û ecnebî vêce tiştekî bikin. Bi rastî muwezzif jî halê we tu zanên ha Ne qezda min. Ticaretê xebera te ye mesela. Gerek bêhtir ihtimam hebe. Qezda min qezda min ne eno mutewzî qezda min ilm e. İlim. Xebera te mam çi bêje. Min Heta ixlas kir ji me vê qedrî wî hebe. Ev vê mesela êk no mesela bixwînî cama bixwînî ixtisas bixwînî zane vê vê mane ev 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 wacibî ye. Vê hiqûqê wî jî hebûn. Hiqûq mehdomî wacibî xwe dike bes hiqûq tune. Belê xebera te ya gelek li cem me hebûn bi rastî ecnebî bûn ne digo em ê bixwînin jî. Çînê gowal piştî malan û yar çê çîngêk heşîne û mêrê gowal piştî malan û yar çê mêrgek heşîne. Çingal piştê malan û way çê çingê heşîne û mêrê gal piştê malan û way çê mêrgê heşîne. Û keçên û birêsên teşokê yar sê biskav hejîne. Ya min yekî ji wan e yar esmerîk şêrîn e. Û yarê kaya min yekî ji wan e yar esmerîk şêrîn e. Û dostê kam yekê ji wayan e way esmerê şêrîn e. Û yarê kam yekê ji wayan e way esmerê şêrîn e. Û çînê gol pêştî malan û yar çê çîngek bilaya ve. Û bêrê gayal derê malan û yar çê mêrgek bilaya ve. Û çîngal pêştê malan û way çê çîngek bila ve. Û mêrê gal pêştê malan û way çê mêrgek bila ve. Û keçên û birêsên te şokê yar sê biska ziraya ve. Û qîzên û birêsên te şokê yar sê biska ziraya ve. Oy keçên û birêsên te şokê way sê biska xwêna ve. Û zeryok birêsên te şokê way sê biska xwêna ve. Û dostê gaya min yekî ji wan e yar esmerek xwênaya ve. Û yarê gaya min yekî ji wan e yar esmerek xwênaya ve. Ey dostê kam yekî ji wan e way esmerek zêra ve. Û yarê kamê yekê ji wan e way esmerek zêra ve. Merheba xalo. Ahla ve sehla ser serê. Bes xêr. Navê te bi xêr? Hacî. Ser çavên. Xuda em tê. Xalo me dît te deşt bû va paçka û te bizin çê dikir. Te çi dikir ka bêje? Me dikir guhanê wan da karikê wan nemijin. Nemij wan nemijê. Erê wan. Tam bidoşin. Bidoşin eywa. Bêriya we çawa bû îsal? Em doşin em rûnin û em. Hûn derdixine bêriyê. Erê erê çawa? Erê. Tey zistana hûn çi dikin? Zistana em êm din û. Êm êm ça êm giran e. Erê wela tona ceyî 170 hezar e. 170. Û kêliya kayê sih wereqa. Qedrê xwedê. Berê bi çi qasî? Kîlokî ka. Berê bi çi qasî? Berê qê pênc çar wereqa. Ine xwe xwedîkirina wa wê çi li alem xwedî kê ku wê qasî biha bê? Baba nayê hemî bimire hemî wê xilipazê xilas bê. Te got nîvî te te Erê ha vê qubletê. Me nîvî. Çend sal e tu di vî karî dikî şoxlî? Ev hê ez piçûk heta nû. Şeş heft salî heta nû. Ev heftî sal tê. Maşallah. Erê wallah. Karê pez dikê. Erê wallah. Niha hê karê pez heye yanî. Erê wallah. Hê heye. Hûn ne ser pezî. Hûn hûn difiroşin. Ne ser pezî min meşîta me na. Aha. Meewûdîn. Hûn ewûdîn. Erê wallah. Hûn difiroşine ku dê? Gundî. Dêrkê. Dêrkê Qamişlo. Kîloya bi çi qasî ye panîr? Çi qasî ye? Kîlo 600 e. Hûn panîr tenê çê dikin wala şijik jî hûn. Panîra şijik û berxkê û amî nêr difiroşin. Yê mêyik. Çi qasî ye berxik niha? Yek. Wala berzan heftî heştî. Yek. Yek. Niha biha bû emanet. Erê wala. Zistanê çi qasî bû? Zistanê jî welî bî. Heftê. Erê wala. Yanî zistana erzan nabe qeyama? Na. Stana jî girantir in. Belê goşt kêm e. Ê dixwaze bê pez xwedî kê. Çi jê re divê? Sebir jê re divê wala? Sebir. Vê sebir. Sebir. Tu ewû darî wala. Hinek dixwazin bikirin û cih de sê çar heyva dimînin û namînin. Ê va te heftê sal maşallah kirî. Erê wala. Sebir jê re divê. Erê sebir jê. Dê Xwedê Teala quwetê bide te. Cimî. Saeta te xweş. Merhaba ji te re. Serçavan gelî bi xêr. Ehla û sehla. Navê me Elî ye. Serçavê me. Birakê Elî em ê behsa gundê Hewrdorî wekin. Çi gund hene Hewrdorî? Gundê gundê me li vê dirê te Xenzîr nêzîk e. Quldîman nêzîk e. Ev gundê koçeran e jê re dibêjin. Û kesên musbeqen xwe yê peza bîn, însanên besît in. Gelek hij keremê dikin, hij mêvana dikin, hij danûstandinê dikin. Gundê nêzîkî we weke dibêje em başûr çi gund heye? Ew jî kel heye? Ew jî muqabilê me jê re dibêjin kela jê re dibêjin. Di ezma di ezma me de Sûrî wexta benzîn tey tinekî kêm bû tiştek nebû wê bi rastî ê weke benzîn mazot ji wê dê tanîn. Belê hin ji ji wê dirê alemê çopê bîşoma dadigirt hilgirtin tanîn xwe pê bisebibin pê kar bikin ji xwe re pê bişixulin. Li vê dê heme ser erde heye? Maîşet heme ser erdî ye yanî marûf e. Meşarî'ê me nînin yanî tu meşarî'ê manatiqê me nînin ser pez e, zîraet e ev e karê me. Xortê me di gund de mane hîn? Xwedê hinek mane hinek mane gelek jî çûne dewlete û hinek jî hê mane li vê dirê ji xwe re ew jî kar dikin. Tê silavê xwe ji kê re şînê birakê Elî Wekan ha? Ez silavê xwe ji ji we hemiya re rê dikim. Taban ji ji ehlê xwe re ji zarokê birayê xwe re yê li dewleta li Almanya ne. Mesûd e, Nişmî ye û ji hemî kes û nasê xwe re rê dikim. Saet xweş. Dayê wexta hûn çûne xêlî, hûn çûne bûkê bêne. Me ne we çi digot, çi stran digot? Me stranê koçerî digotin. Meqamê koçerî me digotin, me narînkê digotin. Bê mirtibeyê ha Hatin vay Hüseyno me Hirtibeyê hatin. Hatin vay Hüseyno me Hirtibeyê hatin. Derfega de hol qeheta Hayan den vay ber bidyaza Hava şelyan. Derfega de hol qeheta Hayan de vay ber bidyaza Ava şelan de. Gerdena xalê bêhemo Oho rê way me rê keyên pê Hêşa pê hêvsorê. Gerdena xalê bêhemo Oho rê way Husêno me Herêkê pêşa bêsorê. Vê mîrano me Hey heman way Husêno mî Hîrano me. Hîrano me Heman way Husêno mî Vê dilgehê xwe negre eşqe Hey heman way bihare hez be her vidyaya te. Dilgehê xwe megre eşqe Hey heman bihare hez Xanga kewa Aha na way Hüseyn oxa Xanga kewa Xanga kewa Aha na way Hüseyn oxa Xanga kewa Ve kevana kewê veda Aha ne way Hüseyn hejma Halî mehra Gira kewcê berda Aha ne way Hüseyn hejma Halî mehra Bê mêrga tehemê Sîway Hüseyno me Hêrga tehemê. Ê berana dîpke neye kwê Ê hêrsî way hevalê te hemî reqêsî. Dîpke neye kwê Ê hêrsî way Hisêno hevalê te hemî reqêsî. Ê hêke ebla bê Ê hê hê way Hisêno hê Ê hêke ebla bê. Hêke ebla bê Ê hê hê way Hisêno hê Hêke ebla bê. Vê mexelê ser devê rê Hê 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 way xelîno da hamren bîkê. Mexelê ser devê rê Hê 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 way Hisêno da Merhaba ji te re. Çawî başî? Me dît we hûn vî xanî çê dikin û kelpîça. Çi baranê ekîd xira kiriye, çi kiriye? Ev netîca baran îsal gelê zêde hatiye. Xanî ji netîca heriye ji ber wêkê hêrifîne. Kesek tê de nebû ziyan çê nebûn di gundê we de aliyê? Çêlegîn, mirîşkî hinek zarar çê bes ne gelek xem nake. Elhemdulillah. Hûn her çi hûn her çi dikin? Xwedê niho em me ji xwe re hinek pere peyda kirin û hinek yîma xwe hene. Em ji xwe re blok lêkin. Netîce blok bi tirê Sînac lê kirin, çimento? Sînace hêsirme daniye û em ji xwe re ava kin de bi tirê emir bin. Kebîç le xwe kin. Kebîç dijmin. Ser wê tûtiya bin. Ser wê tûtiya bin. Belê. Te got medaret nebû li gund. Ne medaret medaret hinek jî heywan in. Kay ev tişt mişte hene. Wek dî însan selamet in. Tamam. Em ê bêjin di aliyê xedemî de, aliyê gund de hûn xazê ji ku ditênin? Xwedê xaz her dewre tê, taze tê. Tê gund. Tê gund. Gund pê mirtah e. Nan jî wek dibêje mu'temid hê. Nan taze tê, taze tê gund. Gund netîca xidemeta de taze ye. Komîn gelek karê wê taze ye. Em behsa xazê bikin. Mazot. Mazot jî zehf e. Mazot hecî heyî yê wek dibêje lijne xedemî hê ew mesela mazot jî kire lazim bi êre. Hê qut nebûye Na qut nebûye na. Baş. Nexwe çi xedemat ji wir lazim in gund de? Xwedê xedemat ev Weke me got sehî. Ev riyê me heme xirabî ne. Ev riya wexta em hatî heta em gihane kelhê bi rastî em Bikar xizmetekî bikin gelek baş e. Qedir imkan. Belê. Şaredariya we weke me gotî Til Xenzîr e. Til Xenzîr. Me jî bakir we banga me ji we re in hinek sirf sehî çêkirine li vî aliyê gund. Hinek maye li vî alî. Alî gund hê wê rojê hatîn civatek çêkirin. Got imkanî me nîne. Imkanî me şixulî milyon 200,000 milyon 200,000 ke xedematê gundgî naketin. Hinek çêkirin hinek? Na çênekirin. Bes kevn çêkirine. Bes hatin civatek çêkir got imkanî me milyon 200,000. Milyon 200,000 ke yanî nika bi sosê gunda bixebtin. Bes gotine we? Gotin me. Dane wan û yê çêkirin inşallah. Çêkirin inşallah. Em hêvî ne em jî dengê xwe digihêne wan û çêkin. Ser serê me. Saeta te xweş. Sax be. Me dew bar. Merhaba ji te re. Ser çava alev selam. Evet sağ ol. Navê te bixêr? Navê min Adil e. Ser çavê me te çi behsa gundê kelhekê bira? Wellahî hevalê hêja em dixwazin ev rêbarê me yê gund bê çêkirin. Ji ber rêbarê me ji vê derê heta Gêrkendal hemî nexweş in. Yanî ji mî rêbarê me nemane vê avê vê leyê hemî xira kirin. Em zorê hatin ha bi rastî em zorê gihane cem. Çi trampêla diçe û tê jî binê wê li kû derê dikeve diştike xisara xweyî dibe. Yanî em dixwazin rêya gundê me bê çêkirin bi xedemata bi ewa. Cisirê gund hat dibîne karê ne. Cisirê gund hemî şikestiye nemaye. Û dera henêrê cisir hemî hemî xira bûye. Belê. Henha Belê. Av wexta werê ser bi rastî yek nabîne ka ji ku de werê. Wê kevê belkî cem de jî. Yanî wextê av diradbe, av tavê ji heta heta amûdê heye tewetiralî dem medresê heta vê riza henê. Belê belê. Wisa dişê. Yanî îsafek çêbe, nexweşîkî çêbe, tişt çêbe, trampêl bi zorê ku te di ser cisir re diçin. Yanî çale bikeve vê xendekê de trampêlê biquribê ber avê miar de bişê. Belê. Saet xweş. Em hêvî racayê ji we dikin rêbarê gund xweş bikin. Xedemat li me re bên kirin. Saet xweş. Sabe. Spas. Were were kî ev? Ana hem nake. Ka were seyaha? Maşallah ka were vêdê were vêdê. Seyahê me ev seyahê çûçka. Xwedî bêlê. Çaway? Remiye de dike. Merhaba ji te. Ser çavê. Çawa tu başî? Sağ ol, ji te razî. Navê te? Ez keyî me. Ser çavê me. Tu bavê seyahê ne? Belê. Ev seyahê biçûçkî? Erê yek kawan. Yek kawan. Ser çavê me. Ev navê ye? Seyah cema girkê lege ya yekî maşallah. Xwedê Teala emrî dirêj ke hevalê me ya û xwedî bistrêne. Zane bi talê jî dileyîzê û Holê. Erê wala holê jî zane maşallah zane. Slavê me jî jê re birakê Seyah. Me îro me dixwest em vê rê bînim rast. Çi karî dikê niha? Qura betal etal. Betal ev dikaniya te ye. Belê. Çawa şixul çawa ye li vê derê? Qura baş e. Yanî alem ji te dikirê Erê xwedê şixul baş e. Şixulê gunde carinan dibêjin deyn hene. Na deyn nemane pere zehf bîne. Pere çitê hey xwe pere ne ne wilo. Pere zehf bîne. Bes Berê deynî nonîn. Dibêjin dil nexweş e vê cem çawa çi Na na xwedê dil xweş e. Dil jî xweş e ma tiştek ji wekê em heye. Na qura kes ji wekê. Tu çi difiroşî di vê dikanê de? Qura erhem tişt saman tişta. Te mesela şînî tênê wa? No sedrana. Kê ji ku de tênin şîniyê xwe li vê derê? Xwedê trompêl tê. Trompêl tê li gund gerê? E sê çar trompêl tê. E civatê we mane em tên carna ber dikana dirûnin hê têne cem te? Xwedê kesê wesa gunda nîn. Em bêj tê rîn kêm. Wala mezin e mane. Gund vala biya. Gund vala bû. Çima tu naçê bajar ama go bêj ne tu here bajar tu naçî? Na bi xwedê em naçin bajar. Çima Ji me re naqed. Xweşbûna gundê we çi ye ka bêje? Xwedê hemû tişt e. Kereba me, ava me zehf, hêgê me hene, mastê me em re belesin. Hemû tişt heye maşallah. Her hebe inşallah. Em ne muwazib heta me re bele. Belê belê. Gund ji te re xweştir e yanî. Erê xwedê gund xweştir. Em felah erdê me hê. Di saeta te xweş e. Mende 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 hu mendî min mende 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 lewendî min. Mende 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 hu mendî min mende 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 lewendî min. Steyra sibê xwe de hu mendî min steyra sibê xwe de lewendî min. Steyra sibê xwe de hu mendî min steyra sibê xwe de lewendî min. Zerya girt govende hu mendî min zerya girt govende lewendî min. Zerya girt govende hu mendî min zerya girt govende lewendî min. Min tehtê reşî vajî hu mendî min tehtê reşî vajî lewendî min. Tehtê reşî vajî hu mendî min tehtê reşî vajî lewendî min. Min binda tûle û tajî hu mendî min binda tûle û tajî lewendî min. Binda tûl û tajî hu mendî min binda tûl û tajî lewendî min. Min kesed binda najî hu mendî min kesed binda najî lewendî min. Kesik binda najî hu mendî min kesik binda najî lewendî min. Tehtê reş pêçîke hu mendî min tehtê reş pêçîke lewendî min. Pêçîke hu mendî min tehtê reş pêçîke lewendî min. Binda belalîke hu mendî min binda belalîke lewendî min. Binda belalîke hu mendî min binda belalîke lewendî min. Mewkê wanî bîke hu mendî min mewkê wanî bîke lewendî min. Mewkê wanî bîke hu mendî min mewkê wanî bîke lewendî min. Mal xwe wanî bîke hu mendî min mal xwe wanî bîke lewendî min. Malxê wanî bîke hu mendî min malxê wanî bîke lewendî min. Tehtê reş mezin e hu mendî min tehtê reş mezin e lewendî min. Tehtê reş mezin e hu mendî min tehtê reş mezin e lewendî min. Binda terazîn e hu mendî min binda terazîn e lewendî min. Binda terazîn e hu mendî min binda terazîn e lewendî min. Mewkê wanî jê ne hu mendî min mewkê wanî jê ne lewendî min. Mewkê wanî jê ne hu mendî min mewkê wanî jê ne delalê min. Xebat wanî jê ne hu mendî min xebat wanî jê ne lewendî min. Xebat wanî jê ne hu mendî min xebat wanî jê ne lewendî min. Mende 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 hu mendî min mende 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 lewendî min. Saet xweş dengê we li dinyê bê. Ê Xwedê berê ê xweş e. Yanî ser wextê me gelek xweş e. Me hecê ku dikir, zilamê mezin me ji me re şerxirî me digot xem nake hala wesala me ya wa dikir. Îcar niha zilamê mezin mane cegerxîn rehma Xwedê lê we gotiye bê kalekî neçe dîwanekî. Erê walla bê kalekî neçe dîwanekî. Ê av rawî wextê leyî hati. Ji beriya hey sê çar heyva. Ez mama nêva avê de heta ha avê avê çemê min. Li hewşê de. Hewşê de. Trompêl ma di gerajê de xedir kurgê min dilê û nexweş bî. Gogê trompêlê ji gerajê ser de bikevte. Welhasil ez nexweş bî dexta min bilind bî xîna min felitî. Ez çom Sewêdiyê tixtorê Sewêdiyê welhasil feyde neda. Piştre dîsa xîna min felitî Hacî bro Sêvaz birim Dêrigê. Ez bi sê şêva man min ser şivê. Xuda ez baş bî me. Te selamet ke inşallah. Bêje te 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 riyada dikê. Çilo te riyada ke? Riyada. Çê ku dê? Ez riyada dikem heta diçim qul dîman. Maşa meşê. Talab. Bezê gel gêj we wa memnûnin. Erê Xwedê wekale. Yani em lîstikê bikin. Hin camê. Em riyada bikin ne çêtir ji bo sihetê. Riyada bikin. Bes daxwaz jiya me. Ka kerem ke bêje. Navê te bixêr. Besame navê min. Saba Xwedê te bihêle. Ez dixwazim Bî a gund paqij bi. Bî a gund. Alan ka wer hinekî kaka em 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 berê xwe dine vê Ama ne hewa sekêr nayê. Ev tihej wilo nake hemû. Kanu te. Xwedê hemî nexweşî em hemî bimirine. Ne hemê ku dira. Qey serf sihê nîne mamoste li gund de. Belê hene yanî wek niho hati çêkin ev nîzama niho komîn in komîn xedemat hene nîne bes ev wek karêzê belediya ne hêviya belediya van e. Karêz gund nîne. Karêz heye taliya gund çêkirine bes vê wek hê negihane wê de ev xedematê heye alîkariya gund kare bikin. Belediya we ku derê hûn kî belediya? Belediya me em tabiê Tilxenzîr in. Ev ya Tilxenzîr, şaredariya Tilxenzîr ew jî wacibatê xwe yanî gor îmkanatê xwe çi ne. Baş e em em me dîsa dengê xwe bakin. Me ne wila em em dengê xwe dibakin a şaredariya Tilxenzîr. Wek wek mamê min gote wek mamê min gote ev wekî beye yanî min xwe dikare ev kaxez e yanî ev malbatê gund kare vê dê paqij kin. Baş e kaxez kaxez eleqê me ji xwe jê nîne ev tiştekî gundiya ve ye hûn ê bêjine hev. Bes ew ken dibînin ev cokê ha divê bibe borî û ji bo nexweşiyê çi Çawa ya Ser serê min. Mil dê û bayê la bi xatirê te. Ez ser çavê min. Baba dengê xwe gihande te xenzîr ji bo Ez gel geşta Sax be em û rehmel dê û bavê te Xwedê sihetê bidê te. Ala we sala. Ez soravîna we çêne. Sax be em û Xwedê ji te razî be çi meş rojî nêzîk bû em. Erê wela rojî wela em rojî xwe dikin û mijê xwe dikin û Saeta te erê Xwedê we kore. Ha sibe nîvê Şebanê ye jî. Erê wela. O Çelebi hay Çelebi mevki gezava O Çelebi hay Çelebi Hüseyin ezava Çelebi oy Çelebi o mevki gezava Oy Çelebi oy Çelebi o Hüseyin ezava Çelebo ke karika mevki gezava O helal mali karika Seud ezava Çelebo ke karika mevki gezava o helal mali karika o seud ezava Karik berdan tehtika mevki gezava Karik berdan tehtika Seud ezava Oy karek berdan tehtika mevki gezava و karek berdan tehtika و Hüseyin ezava Ay qurhab sala Şeyh Veli mevki gezava Qurhab sala Şeyh Veli Rezan ezava Kurhab sala Şeyh Veli و mevki gezava و kurhab sala Şeyh Veli و Rezan ezava Neke haqqi mercana mevki gezava Unekir haqqi mercana Seud ezava Oy meker haqqi mercana و mevki gezava. helal malê û tiştîya û sêû dezava. Kele bokê tiştîra û mevkî gezava û helal malê tiştîra û sêû dezava. Tiştî berda li ser bîra mevkî gezava û tiştî berda li ser bîra wê zanezava. Ay tiştî berda li Ve dengê xweş em hatine dawiya bernama xwe ya Bihna Welat li gundê Mekelhê. Heta hefteyeke dî em bi xêr û xweşî we bibînin. Rêz û silav. Ser bîra û mewkî gezava û tiştî berda li ser bîra û rê.